Piştî belavbûna grûpên teror di Rojhilata Navîn de û bi taybet di hundirî Sûriyê de, hin alî dibêjin ku olê Îslametiyê bingehîna terorê ye. Lê hin aliyên din dibêjin ku ev yek ne rast e û ew alî vî olî bi awayekî nû ji bo berjewendiyên xwe pêk bînin bi kar tînin. Lê Doktor Feydullah El-Xeznewî bi awayekî nû olê Îslametiyê şîrove dike. Hêjayê bîrxistinê ye ku Doktor Feydullah ji kufrê derbasî Îslametiyê bû. Hor, di zimanê me yê pêşî de hor roj bû. Horîant, weke navê vê televîzyona we jî xwe bî Orîant yanî orîn cihê ku hor ji wê derdikeve, şerq e. Di nav gelê Kurd de gelek kesayetên pispor hene ku li dijî terorkirina olê Îslametiyê disekinin. Wek mêvanê me yê îro Doktor Feydullah Xeznewî. Tê de cihê xwe dîtiye zihniyeta zendîkuj û mirîparêz. Kesê sax nînin. Ê mirî hene. Ana helê hezir em in ê ku pêxembera dikujin. Me xwest di vî raporî de em nerîna wî li ser nûjekirina ayîn ango dînê îslametiyê nas bikin û me seredana înstîtuta wî kir. Minhac li Fransa me danî, li Fransa me da qebûlkirin neşir bû, cemiyeta me çêbû bi navê Fransî dibêjinê de Rassemblement Kurde pour la Paix. Fransî, bi îngilîzî me digotê The Gathering of Kurdish People for the Peace. Bi erebî, bi kurmancî me navê kiriye Sifra Ciwamêra Kurdaştî, Kombûna Kurda ji bo Aştiyê. Taban mefahîmên cem e ne mustemed in ji dînê Ehmed û ne ji dînê Îsa û ne ji dînê Mûsa. Dînê me dînê fitretê ye. Eleqeta me bi Xwedê re ye. Bi ilm, bi teknolojiya tê rastiyê naskê. Tê naskê kîja derman te rehet dike û kîja jehr te dikujê. Di mijareke din de Doktor Xeznewî li ser bingehîna zimanê kurdî gelek kar kiriye. Wek ku ew dibêje ku berî ku ez gotinê bi kar bînim, ez vedigerim bingehîna gotinê ku ji ku hatiye. Fecr vebûna cihê rojê ye. Esr asêbûna rojê û mexrib xewrbûna rojê û seher seha rojê û şehr seh roj û deha rojê yanî dirêjbûna demê dehr dibêjinê de. Demek ev gotinê ha ê ku teqsîma zemen temsîl dikin ev gotin hemî zimanê me ne. Her wiha ew li gorî nerîna Xeznewî ku dînê îslametiyê ne li dijî muzîkê ye û ew vê yekê bi awayekî siyasî dide xuyanîkirin. Piştî ku dîn bû milk şerê mûsîqa kirin. Çima şerê mûsîqa kirin? Li'ennu mûsîqa dişt ku yanî tecemmuatê xortan çêbibin. Wexta xort û qîz bi hev re cem'e dibin wê şiyarî çêbê. Wexta şiyarî çêbê wê kursiyê milûka ji bin wana hejiyê. Ji ber muanata min î esasî ya ku ez însanekî bê dewlet im, ez bê beyreq im, ez bê ummet im, Ez bê mercea im, ez bê yanî yanî kesî min nîne, keleha min nîne ez xwe lê bigirim. Hişt ku ez nîdaekê, bangekê jî çêkim, ez hewar bikime miletê xwe, ez wiha bidime naskirin û hûn weke xêrî xwe karin dewleteke xwe çêkin. Ema ne bi vê riyê. Riyad Elî Orient News, Îstanbul. Û eqil.